Li derdorê bajarê Amedê ciyên geştûguzariye gelekî zêde ne. Ji wan yek jî çemê Sînek, an jî bi navekî din çemê Meşa ye. Çemê Sînek li navçeya Çermûkê ser bi bajarê Amedê ye li gundê Sînekê ye. Welatiyên Amedê her sal bi malbatî di demsala havînan de serdana vê ciyê dikin û di nava ava çemê de avjenî dikin. İsal jî dîsa çemê Meşa bûye ciyê geştiyaran. Em war da tên va tim da min va. Yani bu ya. Ha. He? Em tahsiyata çar tane atma. Proje. İda em tim te her sal de yani. İdare ki havale mena parten gundi mena va çevrana gıştı. Nüfusa navçeyê qandê gundekî ye. Lebelê havîna nüfus zêde dibe. Lewra ziyaretçiyên navçeyê ji ber çemê Sînekê zêde ne. Bi taybet welatiyên derdorê bajarê Amedê û heman demî de welatiyên ji bajarê Meletî, Rihayê serdana vê navçeyê dikin. Ava çem ji çayan tê te xware û di nava geliyê de diherike. Xelkên wê navçeyê li ser çem ciyên rûniştinê wekî text jî çêkirine. Herûha di qiraxa avê de jî ji xwe re ciyên bihêvedanê çêkirine. Li gorî welatiyan çemê Meşa ji behrê jî xweştir e. Lewra dibêjin mirov di nava xwezayê de dijî. Em ji gundê me hatin toplûkê bêdivana jorin. Em jî hatine em bi hevalê xwe re hatine. Em vana geh Emoğliyê hevin, qisma me hevin, çar pênc tane em hatine vargî. Em bu germe em xwe davînê ji hûn kendê dê avtine da derê dina. Em hate vira daha. Sinek çayê navê vira. Çay sinek bikûne wan cî bêjim. Avayê pir xweş e cemidiyê. Welatiyên Amedê ji ber metirsiya belavbûna vîrusa koronayê îsal nikarin biçin ber behrê. Li beletên ciyên wisa geştûguzariyê li vê derê bi malbata xwe hem seyrana xwe pêk dînin hem jî vê ava sar da pênik dibin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, ji navçeya Çêrmûkê.